Dayika Şemê jî heye, sembola dayika şehîdan e. 33 kes ji malbata wê ji aliyê DAIŞ'ê ve hatine şehîdkirin. Hinek ji wan jî heta niha wendane û çarenivîsa wan nediyar e. Dayika Şemê îro li pêşiya Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî û cîgirê Serokê Hikûmeta Kurdistanê Qubad Talebanî û hemû amadebûyan rawestiya pir bi xemgînî behsa çîroka 33 kesên ji malbata xwe kir. Behsa serpêhatiya du keçên xwe jî kir. Got, her du keçên wê ji bo ku DAIŞ destdirêjiyê li wan neke, întihar kirin û dawî li jiyana xwe anîn. Wekî ev 10 sala ez daka 33 şehîda û mefqûda û êxsîra. Wela ah bi serê min hatî, bi serê bişeriyê nehatî. Min ev zaro, bi av û hêstir, bi dilekî îtal, bi dilekî şikestî min hemû xweyî kirin û hemû hatin weka rezekî bête bêr, hemû ka hemû ji xwe re zewicîn û hemû ka mal û mezel ji xwe re kirin. Tarîxa ma edrîja hatin bi ser me de girtin. Zarokên min pê şeşeka jî gotin min got dakê were em te bibine çî? Min got na ez nayê ma talya min hemû bê. Axir ez kirime terempêlê û ez anîme ez anîme gundekî jê çî Ecidalê ev ser wan de girtin. Her du kurên min kel em xelas kirîn hatin em bi wan jî veçûn. 31 zilamîn me li gund de mabû û ew jî di do bûne 33 zilamên me çaxê hatin kêşa şar'a qîr ev ser de girtin. Mêr hemû kuştin, destkê wan girêdan, mêr hemû kuştin û jin û zaro ji xwe re birin. Ji xwe re birin pa telefonê xelkê ji me re hate gotin got mala te çû mîratê ez li xwe de hatim ez xelibî min got çilo çawa ev 35 sala li ser van zaroka rûniştî û qewet û saeta me û rezîliya me av û hêstirên me û mala min çû mîratê ev çavekî hêstir bi dilekî şikestî ez çûme eçî ez çûme çî 15 şêva û 15 roja zilwî çayî de mam gelî êzî diye ez çime ser cinazê zarokê xwe hema ez zanim kî kuştîne û kî birîne ji xwe re. Dê serê we nayişînim Xwedê serê we neyişînê keçik birine beec keçikê ewel ya here berî bi şeriyê Xwedê tiştek nekirî navê keçikê xwendîn gotin got me ji emîrê xwe re kine bûk. Keçikê hîn nebirîn hîn ne teşqelef serê me de nehatî got dakê min got çiye dakê got min eyneteke min a min a min vê ez xwe bikujim. Min gotê çilo xwe kujî dakê cakê bişerî zeheva û aleme zeheva ne tab tinê çend êzidî hemû ne wî hemû kirîne beriş xwe. Got bawer bike ji Xwedê tiştê ke min li ber xwe nas kirî ez ê xwe kujim. Wey min got qeweta ta xweş. Birine beec 10-15 roja li beec ma cilkê bûkanî anîn li ber de danîn gotin got cîlana berceste berketiye hêjaya em ê ji xwe re guhîzin amirê DAIŞ re. Wê rabû çi kir? Xwedê duayê li wê guhdare bike rê destê xwe qut kirin da şerefa wê nekeve destê ê hovana. Ilm ji min re hat gotin got keça te xwe kuşt min got ya Rebî hemda lew şikir mala Xwedê ava adî adî birine Sûriyayê ew jî xwîşka wê bû cîhan bû wê jî rabû ka xwe şil kir û bi kehrebê vekir hevalê wê hatin gotin min got la cîhanê jî xwe kuşt. Min got mala Xwedê ava bi ser bilindayî bi êzidîtayî mala Xwedê ava şikir ya me ji Xwedê wela textorên min hebûn kadirên min hebûn sayiqên min hebûn felahên min hebûn wela mana min koka kemilî bû û hemdelle ji Xwedê me ji Xwedê qebûla ya Rebî bi ser bilindayî bi êzidîtayî mala Xwedê ava.